درێژاهیا دەمێ û ji dema damezrandina hêzên pêşmerge hunermendên Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê stran ji bo pêşmergan çêkirin. Hindek car ji bo nasandina xelkê bi erk û mendîbûna wan pêşmergên pîroz ji bo millet û hindek car ji bo bilêndkirina moralê pêşmergên qehreman dişarande û ta zanibin çend ew milletê ku ew wan bi xwîna xwe diparêzin nirxê wan dizanin. Hunermendê Kurd Silêman Hovik yek ji wan hunermendan ye yê ku stran ji bo pêşmergên qehreman gotine û li ser vê yekê hunermend Silêman ji arkêre dibêje. Strana xwe pêşmerga deman berhev kir midît wekû hunermendek arkekî li ser milê min û ser milê hemû hunermendan jî û em karibin 1% mafê pêşmerga got Evroka li berîka şer li sengera li dijî terorîstê tondira û şer dikin û her xak û şeref û namûsê diparêzin. Îro qamişloka min pir xemgîn û birîndara dayê. Hunermend Silêman Hovik yê ku ji sala 1994 de li Ewropayê dimîne di dema seredana xwe ji bo Kurdistanê stran li ser pêşmergan çêkir. Lê di wê demê de teqîna Taxaxerbiya Qamişlo Rûda û hestên wî li van din û stranek ji bo Qamişlo jî got. Qamişlo bûye simbolek ji her çar parçara dema em Kurd li kîjan bajarî bin kîjan gundî bin tijekî pirsêt bêj Qamişlo me. Qamişloka Rewşenbîr û Hozana Mihemed Şêx û Cegerxwîn Evroka birîndara mixabin. Hunermend Silêman Hovik bi xwe welatiyê gundê Kîşkê ye yê bi ser bajarê Tirbesipiyê ve û girêdana wî bi xaka welatê wî hişt ku bi kar û çalakiyên din jî rabe li Ewropa ji bo milletê xwe yê Kurd ji bilî karê hunerî. Di meclisa belediya biyaniya da ez kar dikim û di bangehê laleş de jî ez li bajarê Bilîfil ez alîkarim bi wara û ez her alîkariya wa dikim eger çi şeveka wa meşeka wa. Derbarê pêşmergên roj, hunermend Silêman Hovik ji arkêre got ku ew berhevî û amadekariyê ji stranekê re dike ku wê pêşkêşî pêşmergên roj bike yên ku li dijî Daişê li Herêma Kurdistanê dicengin. Her wiha hêvî kir ku pêşmergên roj vegerin li ser xaka Rojavayê Kurdistanê şerê dijminên Kurdan bikin. Hêvî dikin got Evroka bi lesterîn wext biçine Kurdistana maya Rojava mil bi mil şerê Daeş li wê dirîjî bikin. Hunermend Silêman Hovik di dawiya hevdîtîna xwe bi arkêre got ku tevî ku cudahiyek mezin heye di navbera xweşiya jiyana li Ewropa û wêranî û nexweşiya jiyanê li Rojavayê Kurdistanê lê girêdana wî bi xak û welatê wî wa dike ku herdem bêriya wan bike. Hunermend em ser erkê me ya em strana berbev bikin û sirûda çê bikin ji bo pêşmergê qehreman got îro 1050 kîlometr şerê terorîsta û şerê Daeş dikin. Bandora hunerê li ser mirovan her weke çekekê ye û hunermend karê nameyekê raserî cîhanê biriya hunera xwe bike dema ku hunera xwe ji bo xizmet û birjewendiya pirsek girîng bike. Şêrîn Kîlo Ark.